Em jî wek endama vê meclisê hest û sekna me yê ji bo ev gefê ku dewleta Tirkiyê îro li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dixwe, ev jî giştî astekê aroziya ku xwe yê hundirî giştî astekê xetmandinê siyaseta xwe ku li herêmê tê meşandin giştî astekê xetmandinê nikare her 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 demekê dixwaze gefa li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bixe ji bo ku kanibê aroziya xwe yê hundirî veşîrê ji bo ku kanibê xetmandina siyaseta xwe veşîrê lê ev cara herî dawiyê ye. Wî nikane bi vê nikane vê siyasetê siyaseta xwe hatî aşkera kirin ji ber ku siyaseta xwe jî siyaseta hêzên hegemonîk e yê ku çawa dixwazin berjewendiyê xwe biparêzin li herêma Rojhilata Navîn û taybetî jî di hundir Sûriyê de. Aloziya Sûriyê ev 10 sal in e berdewam dike ye. Ev aloziya jî divê giştî astekê divê ku were çareserkirin. Çareserîkî guncaw jê re were dîtin. Ew çareseriya guncaw jî ti carî hêzên hegemonîk, ti carî hêzên ku zihniyetê xwe ya êrişkirinê, ya tineykirinê, ya siyaseta qirkirinê tineykirinê ser îrada gelan dimeşînê, ti carî çareserîkî guncaw nikane ne hêza xwe û ne ku nêta xwe jî heye ku çareserîkî çêbike. Ji bo vê yekê her tim hewl dide temenê vî şerî dirêj bike, her tim hewl dide ku xwe bide jiyankirin, her tim hewl dide bi hemû şêwazan, bi hemû şêwazên tundiyê, bi hemû şêwazên dagirkeriyê, bi hemû şêwazên êrişkirinê ev cara taliyê dagirkirina Efrînê ev bi pêranekî navnetewî hat, bi bazarekî pêran û bazarekî navnetewî hat dagirkirin. Ev berxwedaniyê ku li Efrînê hatî nîşandin, ev gelê ku îro li hundir Şehbayê dijî, li ber xwe dide, ew jî ji hêza wê berxwedaniyê tê ye. Ti carî berxwedaniya gelan, dîroka gelan, çanda gelan ji hev du qut nabe. Her tim xwe xwe bi rêxistin kiriye, her tim bûye hêzekî bingehîn ji bo berxwedaniyê li hember vê gefên dewleta Tirkiyê ku îro me gefan li me dixwe, îro ku dixwaze belbelakê çêbike, dixwaze ku Fitne fesatî çêbikî ku lewazbûnê di nav vê gelî de çêbikî lê hema gelê ku xwe bi rêxistin kirî, gelê ku bi hêz e, gelê ku xwe nas kiriye, gelê ku ti carî ji mirinê natirse, gelê ku ji tinebînê hebûn çêkirî îro ev berxwedanê hêza ku bi hezaran pakrewanên ku îro zarokên vê vê axê ku berxwedaniya ku hatî nîşandan, nexşeya rê hatî, nexşeya azadiyê bi xwîna xwe yê pakrewan xêz kirî û diyarî gelan kirî. Ti carî ev hêza lawaz nabe. Her ku diçe, her ku diçe ev berfireh dibe ji ber ku xwe nas kiriye, rêxistin hêza xwe nas kiriye, rastiya xwe nas kiriye, xwe bi rêxistin kiriye, statuya xwe yê ku rêvebirî ava kiriye. Bi hêza xwe, bi îrada xwe, bi temsîl temsîlciya xwe, temsîlkirina xwe ku kanibe kanî ku îrada xwe bi keda xwe, bi rêxistina xwe, bi hêza xwe ava kiriye, bûye statûkê ku Tenê ne ku ji bo xwe, ji bo tevayî pêkhateyê ku din di herêma Şamê de jiyan dike, di herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jiyan dike, tevahî ku di herêma Rojhilata Navîn de jî ew jî xwedî proje ye. Ev proje jî ji fikr û felsefa Rêber Apo ya ku 22 sal in di hundir zîndana Îmralî de berxwedaniyê nîşan dide. Ev berxwedaniya ku tê nîşandan jî ev hêzê dide tevayî çar parçe Kurdistanê ku çawa gelê Kurdistanê re bê ser piya. Ne tenê gelê Kurd, tevayî pêkhateyê heyî din di Rojhilata Navîn de hîro ev proje bûye projeyekî nimûne ji bo tevahî pêkhateyê heyî xwe li ser vê esasê sîstema xwe yê civakbûnê, sîstema xwe yê demokratîk, sîstema xwe yê ku xwe kanibin xwe statuya xwe yê rêvebiriyê ava dikin û xwe bi rê ve dibin. Dagirgeriya dewleta Tirkiyê 400 sal zêdetir ev hundir Rojhilata Navîn desthilatdariya xwe ferzî ser kir lê piştî 400 sal zêdetir ew têk çû. Îradan gelan bi ser ket, gelan xwe bi rêxistin kir. Lê tevî ku vê yekê jî dîsa jî carekî din wê îrada gelan bi ser dikeve, carekî din dîsa statuya gelan bi ser dikeve, carekî din dîsa hêza civakbînê hîro ku pêkhateya xwe bi rêxistin kirî din der vê herême de û giştî astakî ku bandora xwe ne tenê li hundir Sûriyê de ne tenê li hundir Rojhilata Navîn de kirî, li tevahî cîhanê kiriye. Ev tecrûbekî herî nimûne ye. Ji bo her kesekî, her civakek xwe li ser bi rêxistin bike di rêya sazîbûnê de, di rêya xwe bi rêxistinkirinê de, di rêya saziyê ku hatine avakirin, di rêya ku bi rêxistinkirina civakbûnê. Di her milîkî de xwe bi rêxistin, hem milî hem milî civakî de xwe bi rêxistin kirî, hem milî aborî de xwe bi rêxistin kirî, hem milî siyasî de bike, hîro bandora xwe li ser biryarên siyasî ku hîro di herêmê de tê standin, Vê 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 pêşengtiyê, vê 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 rêvebirê, vê îrada vî gelî kes nikane ti çareseriyê çêbike. Çareseriya herî guncaw îro ku. û geftugoyên ku tên çêkirin, nîqaşe tên ser asta hem herêmî hem diplomasiyê yê cîhanê ku îro tê çêkirin, bandora xwe li ser biryarên cîhanê hatî kirin ku wê çawa bibin xwedî biryar di çarenûsa xwe de diyar bikin û bibin xwedî çarenûsekî herî guncaw ji bo pirsgirêkên heyî hem di hundir Rojhilata Navîn de hem di cîhanê tevahî de wê çawa bandor dike hem di çar parça Kurdistanê de îro tevahî bangawaziya me jî ji tevahî gelên Mezopotamyayê re heye. Ji tevahî gelên Rojhilata Navîn re heye. Ev îro derfetkî dîrokî hatî vekirin, derfetkî girîng e ji bo ku kanibin ji niva xwe bi rêxistin bikin, bibin hêzekî bingehîn ji bo derbarê çarenûsa xwe de. Bangawaziya me ji hemû jinan re heye, jinê ku îro berxwedaniya jinan ku îro li Efrînê tê nîşandin tevî ku dagirkeriya dewleta Tirkiyê kiryarên hovane dimeşînê bi girtinê, bi revandinê, bi îşkence, kuştinê lê tevî wê yekê berxwedanî jî li milikî de ti carî wê kesê îrada me nikanibe bişkînê ji ber ku em xwedî îrade ne, em xwedî çand ne, em xwedî rêxistin ne, em xwedî proje ne, em xwedî rêvebirikî bi vî rengî ku berxwedaniyê nîşan dide, berxwedaniya xwe tevahî cîhanê jî bi bandor bûye û deng vedaye. Îro divê ev erk û berpirsyara me, divê em her kesekî xwedî li Rêber Apo derkevin, em xwedî li girtîgehê girtiyên zîndana derkevin, em dengê xwe bilind bikin, asta tekoşînê xwe bilind bikin, bangawaziya me ji her însanekî ku bê ez demokrasî me, însanekî ku ez mirov me, divê ku xwedî li însanetiya xwe derkeve, xwedî li çanda xwe derkeve. Ji bo ku em karibin vê dagirkeriyê têk bibin û em karin aştiyê û aramiyê çêbikin. Di dawiyê de ez bi bêdengiya ku civaka navnetewî, bêdengiya ku hêzên mafdar yê ku dibêjin em xwedî demokrasî ne, pîvanên demokrasiyê ne, em şermezar dikin, çimkî bêdengiya wê erêkirina wê hevkarên dewleta Tirkiyê ne. Ew rê didin ku dewleta Tirkiyê hêro sîstema tecrîdê ku giran kirî ferzî ser Rêber Apo kirine. Îro ku li serî çayê azad ew sîlehên qedexekirî yên kêmawî îro bi kar tînê li hemberî şervanên azadiyê, şervanên ku îro azadiya ku pêk tê ye, azadiya ne tenê ji bo civaka xwe ji bo tevayî mirovahiyê pêk tê, em wê wê êrişna jî şermezar dikin û bêdengiya civaka navnetewî, bêdengiya hemû saziyên ku heyî Divê ku zextê bidin ser dewleta Tirkiyê ku vê şerê bisekinîne ku tenê riya riya çareseriya herî guncaw û li taliyê şera de divê ku aştî pêk were. Hev aştiya ku pêk were wê bi geftugoha pêk were, bi nîqaşa pêk were, bi dandin istandinê pêk were. Wê di taliyê de pêk were hema dixwazin vî temenê vî şerê dirêj bikin. Dibê ku em rê pîşe vî şerî bisekinîn. Em wek civak, em wek rêxistina jin, em wek civaka ku rêxistinê, em wek malbatên şehîda îro em dengê xwe bilind dikin û em asta tekoşîna xwe bilind dikin û bangawaziya me ji her kesî re heye divê ku tevlî vê pêvajoyê bibe. Divê ku dengê li qada bin. Divê ku şermezar bikin. Divê ku sekna xwe nîşan bidin. Ji bo ku em zextê bidin ser rêya giştî ku kanibin vî şerê bisekinînin, ku kanibin çareserîkî guncaw çêbikin, çareserî hêza me heye ku em çareserî. Em bi destê xwe dîroka xwe dinivîsînin. Em wek civaka Rojhilata Navîn, wek civakekî Kurd hêro pêşengtiyê cihê şanaziyê ye ku em pêşengtiyê ji vê pêvajoyê re dikin. Em her kesî vedixwînin ku tevlî vê pêvajoyê bibin. Pêvajoya ku deng dengê xwe bilind bikin qada dakevin qada û îro Îro ev şer, îro ev şer li ser me tê meşandin, siyaseta qirkirinê û tuneykirinê li ser civaka Kurd tê meşandin lê ne tenê li ser civaka Kurd, li ser tevayî civakên Rojhilata Navîn tê meşandin. Divê ku ji berê bêtir em tekoşîn bikin, ji berê bêtir ku em asta tekoşîna xwe bilind bikin ku em karibin xwedî hem li xwe derkevin, hem xwedî li hêza xwe derkevin, hem xwedî li îrada xwe derkevin, em xwedî li rêberê xwe derkevin ji ber ku Azadiya Rêber Apo azadiya civakê tevahî ye. Azadiya Rêber Apo azadiya jinayê tevahî ye. Divê ku her kes bangawaziyê me tevahî jinên Rojhilata Navîn heye, tevahî jinên cîhanê re heye, divê ku tevî vê pêvajoyê bibin, sekna xwe nîşan bidin. Ji ber ku ev aştiyane, ev proja ku pêk were, proja Netewa Demokratîk e, cihê şanazî ye, em îro pêşengtiyê vê projeyê dikin. Ev proje em dikarin, em bawer in ku ev proja bi ser ketiye. Çunke di tevayî cîhanê de bandor bûye û deng vedaye, her kesek xwe li ser vê projeyê sîstema xwe yê civakbûnê ava dike, sîstema xwe yê rêvebirtiyê ava dike û her kesekî tevê dike bi daxwaziya xwe. Piştî ku nas dike tevlî vê pêvajoyê dibe. Hîn jî dîsa bangawaziya me heye ku her kesekî tevî vê pêvajoyê bibe. Şerê ku tê meşandin qirkirina însanetiyê tê, qirkirina mirovahiyê dimeşê, qirkirina çanda tê meşandin, qirkirina koka mirovahiyê tê tê qelandin. Divê ku em li hember zêhniyeta desthilatdar, hember hegemonîkên yê ku hîro şerê ku li herêmê dimeşînin, ti carî ev şera wê bi ser nakeve wê bi dawî bibe. Rêxistina me xurt e, em xwedî rêberekî bi vî rengî ne. Îro jî wê çareseriyê çêbibe baweriya me heye. Bi asta tekoşîna me, bi xwedî derketin, bi berxwedaniyê. Her tim berxwedanî çanda me ye. Berxwedaniya ku me çawa 58 roja li Efrînê kiriye, ev berxwedaniya me yê Şehba jî hêzê ji berxwedaniya hem Efrînê û berxwedaniya Efrînê jî hêza xwe ji berxwedaniya Îmralî digire. Di serê çiyan de li Başûr, li Bakur, Rojhilat tevahî li tevahî ev berxwedanî hevdu tacîdar dike îro. Destkeftiyê ku îro bi dest me ketine, heft sal in ev rêvebirê xwe ser hatiye rangandin, bandora xwe li çarparça Kurdistanê kiriye. Her kes bi vî rengî xwe bi rêve bi rêve dibe û statuya xwe ava kiriye û bûye hêzekî berxwedanê, bûye hêzekî çareseriyê, bûye hêzekî demokrasî û aştiyê.